Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam. Û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rîya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelî temaşevanan gelî xwişk û birayên hêja selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Dîsa ji Qur'ana pîroz, kîtaba Rabbê alemê, qanûn û nîzam anayasa û destûra ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê Alî Îmran ayet 187. Dîsa Rabbê alemê behsa van Yehûdiya dike. Evan Yehûdiyê ku alimê wana ayetê Allah Teala ê di Tewratê de diveşartin. Ew wesf û nîşaneyê Muhammed aleyhîsselatu wesselam ku Allah Teala di Tewratê de ji van Benûsraîliya re gotibû û êdî diveşartin ji miletê xwe û êdî miletê wa ê nexwendevan jî nizanîbû digot qey Muhammed êdî ne pêxember e digot ku pêxember vane va alimê me wê ji me re bêjin. Ê alima zanîbû ku Muhammed heq pêxember e. Lê ji bo ku ew menfîeta dunyewî ku ji miletê xwe distandin ji bo ku ji destê wan neçê êdî nedigotin. Ji milet re nedigotin wala Muhammed heq pêxember e vaye wesfê wî di Tewratê de Allah ji me re gotiya îmanê bi Muhammed bênin. Wilo nedigotin. Digot ku em bêjin wê ji pey me çin Êdî em ê pere ji kê bistênin? Va alima malûme serokê miletê xwe bûn, pere ji miletê xwe distandin. Êdî Allah Teala behsa wa dike. Dibe ya Muhammed, Bismillahirrahmanirrahim. Ve îz û vê jî bi bîr bêne wextê ku exezallahu Allah Teala stand mîsaqellezîne ûtul kîtaba ehd û peyman ji wayê ku kitêb me dabûne wan got Tewrat me dabû wana Allah Teala di Tewratê de ehd û peymanek û sozek bi wa re dabû ji wa standibû. Gotibû çi? Letubeyyinunnehu Letubeyyinunnehu muheqqeq hûn ê vê kîtabê beyan bikin linnasî ji însana re. Allah Teala di Tewratê de ji van Yehûdiya re emir kiribû. Gotibû hûn ê vê kîtabê ji însana re muheqqeq hûn ê beyan bikin, hûn ê bêne ser ziman, hûn ê eşkere bikin. Wela tektumûnehu û hûn ê vê neveşêrin. Lê wa çi kir? Van Yehûdiya çi kir? Fenebezûhû Ew ehd û peymana ku me di Tewratê de me bi wa re me ji wa standibû, ew ehd û peyman avêtin wera'a zuhûrihim, bi şûn xwe ve avêtin. Avêtine pişt xwe yanî pê emel nekirin. Ev ayetê Tewratê de ev wesf û nîşaneyê Muhammed aleyhî selatû weselam ji miletê xwe re negotin, ew heqîqet neanîne ser ziman, veşartin. Êdî çi kirin we îşterew bîhî semenen qelîlen di bedêla vênakê de pereyekî hindik dunyewî ji xwe re girtin. Ji wan nezanê xwe, cahilê xwe, miletê xwe yî nexwendevan pere distandin. Yanî vî miletî alimê xwe xwedî dikir. Yanî pere dane wan. Evan alima ji miletê xwe pere distandin. Êdî digot ku em vê heqîqetê em bêjin wê ji dûv me herin. Êdî wê îmanê bi Muhammed bênin, wê bibine Misliman kayda me pera ji kê bistênin? Wê kî pera bidê ma? Êdî nedigotin. Ji milet re nedigotin. Êdî Allah Teala dibê febî'se ma yeşterûn. Ew tiştê ku kirîna, ew tişta ku ji xwe re bi dest xistine ayetê Allah Teala firotina û pereyekî hindikê dinyayê ji xwe re girtina, Allah Teala dibê ev tişt tiştekî pîs e ku kirina. Allah Teala çima vê ji me re dibêje? Hikmeteke wê ev e. Yanî alimê Îslamê alimê Îslamê jî dibê ku ayetê Quranê neveşêrin. Ji însana re beyan bikin. Nebê ku wela em vê ayetê di civata de, di televîzyona de, di înternetê de em vê ayetê bêjin, di camiyê de filan em van ayeta bêjin wê hinek bixeydin, wê maaş û qedr û filan û menfîet wê ji ser me qut bibê, bila wilo nebêjin. Wextê ku tu hinek ayeta tu veşêrê ey alimê îslamê. Wextê ku tu jî tu veşêrê ava tu dibê weke eynî wan Yehûdiyan ku wan jî ayetê Allah Teala ê Tewratê diveşartin ji miletê xwe re nedigotin deqene ew menfîeta dunyewî ji ser wa qut nebê. Êdî niha jî alimê wilo hene, alimê Îslamê jî Bel'em ji wan re tê gotin Bel'em yanî ayetê Allah Teala û hedîsê Pêxember aleyhissalatu vesselam hemû newêrin bêne ser ziman. Dibê ku em bêjin wê hinek bixeydin. Em behsa layîqliqê bikin, behsa demokrasiyê bikin, behsa komûnîzmê bikin, behsa sosyalîzmê bikin, behsa hakimiyeta Allah Teala bikin, behsa şirkê bikin, behsa taxûta bikin, behsa tewhîdê bikin wê hinek bixeydin. Êdî ev qedr û maaş û menfîet wê ji destê me derkeve, êdî difiroşin. Eva ew jî bûne weke wan. Êdî Allah Teala dibê ev tiştê ku hûn difiroşin û hûn wî ayetê ku hûn difiroşin û hûn di bedêla wê de hûn perekî hindikê dinyayê yanî dinya hemû hindik e mana wê. Ne ku yanî hindik heye û zehf heye dinya hemû hindik e li ber axiretê. Ev tiştekî pîs e ku hûn ji xwe re hûn dikirin. Yanî niha jî alimê wilo hene. Ji va alima re nayê gotin alimê warisê pêxember. Ji va alima re nayê gotin alimê Rabbanî. Avana ulema û sulta. Alimê sultan û padîşah û serok û mezina partiya û dewleta ne. Divê ku alim ne girêdayî bi ti dewlet û partî û cemaet û serok û sultan û padîşaha bê. Divê ku girêdayî bi Quran û sunnetê bê. Bê Allah û Resûlê wî çi gotiye divê ku wê bêjin. Li gorî hesabê sultan û padîşah û serok û mezin û partiya û axa û bega divê ku fetwa nedin û ayeta sansor û meqes nekin. Bê Allah Teala çi gotiya me bêjin. Tê hesabê kê nayê hesabê kê me netijê de. Ma Pêxember aleyhissalatu vesselam nabêjê afdalul cîhad cîhada herî qenc ya bi xêr kelîmetu heqqin inde sultanin cairin gotina heqiyê tu li hember sultanê zalim tu heqiyê tu bêjî. Îro dewletê dinyayê, partiyê dinyayê hemû ê ku goyê xwe dikine rengê îslamê de jî goye tê hinek partî xwe dikine rengê îslamê de. Avana hemû jî eleqa we û têkiliya we û îslamê peve nîne. Hinek eşkere eşkere dibê layîqliq û demokrasî dibê hakimiyet bila ji milet re bê, bila dîn eleqa xwe bi îş û karê dewletê newênê. Em hakimiyeta milet qebûl dikin, hakimiyet bila ne ji Allah re bê. Hakimiyet heq e ku ji Allah re bê. Allah Teala dibê Înil hukmu îlla lillahî, Hakimiyet ne ji ti kesî re ya. Qanûnçêkirin, yonetim ne ji ti kesî re îlla ji Allah re ya. Lê îro mixabin dewletê dunyayê û partiyê dunyayê hemû dibê layîqliq, dibê demokrasî yanî dibê bila hakimiyet ji milet re bê, milet bila qerara bidê. Dibê bila dîn yanî Allah, qanûna Allah Teala bila eleqa xwe bi îş û karê dewletê newênê, serok û mezinê dewletê, sultan û padîşah çi qerara bidin esil ew e. Na! Ne esil ew in, esil Allah Teala ye. Allah Teala çi bixwaze qanûna xwe şandiye. Di vê qanûnê de çi helal kiribe, çi heram kiribe ev e. Xilas. Pêxember aleyhissalatu vesselam çi ji me re ji cem Allah Teala anîbê ew e. Xilas tiştekî dî em qebûl nakin. Wela yuşrîku fî hukmî eheden. Allah Teala kesî di hukmê xwe de nake. Şirîk. Heqê hakimiyetê nadê ti kesî dî. Ala lehul xelqu wel emru. Hişyar bin, çêkirin jî xuliqkirin jî çêkirina erd û asîmana tiştê navbera erd û asîmana de ew jî ji Allah re ya. Wel emru û emirkirin û fermankirin û qanûnçêkirin û û hakimiyet jî ji Allah tenê re ya ne ji ti kesî dî re ya. Fehmû gelê temaşevanan. La tehsebenne lezîne zan neka, hesêb neka go ew ê ewanê go yefrehûne kêfxweş dibin bîma etew bi wî tiştê go kirine go însana ji rê derdixin tedî va alimê yehûdiya miletê xwe ji rê derdixist nediştin miletê wan îmanê bi Muhammed bênin ji bo ku ew wesf û nîşaneyê Muhammed diveşartin. Êdî dibûne sebebê ku ji wa jirê derxin. Êdî alimê İslamê jî wextê ku ayetê Allah Teala veşêrin û taxûta meşrû bidine nîşandan, layîqlik û demokrasiyê û komûnîzmiyê û sosyalîzmiyê di çavê millet de meşrû êdî dibe sebebê ku meşrû didine nîşandan goye tişekî goye baş e û terefdarî û alîkariya wa bikin, ev jî dibe sebebê ku însana ji rê derdixin. Êdî zan neke wanê ku kêfxweş in bi kirinê xwe û we yuhibbûne û dixwazin ku en yuhmedû ku hemd û pesnê wan werê dayîn bîma lem yef'elû bi wî tişta ku nekirine. Yanî yanî dibê qey me li ser heqiyê ne û na li ser heqiyê ne. Yanî dixwazin ku wilo xelk behsa wa bikin bê wela vana alim in, vana zana ne li ser heqiyê ne lê na li ser heqiyê ne. Digel ku na li ser heqiyê ne jî dixwazin ku xelk pesnê wa bidin bê wela vana alim in, vana şêx in, vana zana ne, vana îlahiyatçî ne, vana profesor in, vana nizanim doçent in, doktor in. Yanî ê wilo hene ne ku em dibê hemû kes wilo ne. Alimê Rebbanî ê ku heqîqeta têne ser ziman hene lê belê kêm in, zehf kêm in. Zehfê alimê ummeta Îslamê ne alimê Rebbanî ne, alima sulta, alimê sultanan e, bel'em in. Yê ku ayetê Allah Teala difiroşin. Zehfê wan ev in. Lê belê hindikê ku Heqîqeta jî têne ser ziman di her dewletê dinyayê de ê wilo hene. Heqîqeta têne ser ziman exlebê wan ê wilo jî ji xwe me got hindik in ê ku hene jî her ro a di heps û zîndanan de ne û eziyet û îşkence û welhasilî kelam serê wa di belayê de ye. Tişt nabê bila di dinyayê de serê wa di belayê de bê. Lê axiretê de zikê wa wê ne tije be ji agirê cehennemê. Allah Teala dibê awê ku ayetê Allah Teala difiroşin, diveşêrin, ji însanan re eşkere nakin, ewana zikê xwe kirine ji agirê cehennemê. Erê li vê dinyayê dest têxin, menfîetekê, karekê bi dest têxin, lê dibê muheqeq ewana zikê xwe dagirin ji agirê cehennemê. Zaniba. Ha. Haydî zan neke kî go fela tehsebennehu bîmefazetin minel ezabî zan neke go avana wê ji ezab xilas bibin. Evê wilo go ayeta difiroşin, diveşêrin, di bedêla menfîeteke dunyewî de û bi sebeb wilo însana ji riya Allah Teala dûr dikin û êdî keyfxweş in ku xelk êdî ji wan re bêjin hê jî bê wela vana alim in zanan a a li ser heqîqetê ne û keyfa wa wilo tê ya Muhammed zan neke ku avana wê ji ezab xilas bibin avana ji ezab xilas nabin. Welehum ezabun elîmun û ji wan re ezabekî bi êş heye. Belê. Gelî alimê îslamî ev ayet ji me re dibêjin. Ev ayet ji me re behs dike. Gelî alima. Evan ayeta tehdîd ne giran in ji me re. Gelî alimê îslamî. Bibine alimê Rabbanî, nebine ulema û sulta. Bine alimê warisê pêxember, nebine Bel'em, nebine tirşikçî, nebine ayetfiroş, nebine ayetveşêr. Ayeta nefiroşin û ayeta neveşêrin. Wallahu ala kulli şeyin qedîr. Allah Teala hêz û qeweta wî li ser hemû tiştî heye. Yanî karê we bidê ezabdan jî. Wê we bidê ezabdan evanê ku ayeta difiroşin û diveşêrin û zikê xwe dadigirine ji agirê dinyayê, ji agirê cehenemê. Bila zanibin ku Allah Teala qeweta we, qeweta wî li ser heye ku ezab bidê we. Mesela ayeteke dinê jî wilo heye em bêjin Suretê Beqera ayeta 174 jî eynî tiştî dibêjî. Dibê innellezîne muheqeq ew ê ku yektumûne diveşêrin ma enzelallahu mînel kîtabî ew tiştê ku Allah Teala ji kîtabê şiyandî û diveşêrin ji milet re nayêne ser ziman we yeşterûne bî themenen qelîla û pereyekî hindikê dinyayê ji xwe re pê digirin dikirin, bi dest têxin, qezenç dikin, haûlaîke vanê wilo. Ma ye'kulune fî butunihim illa nara ew naxwin zikê xwe de nayêxine zikê xwe de illa agir dêxine zikê xwe de. Evanê wilo ku ayeta difiroşin û perekî hindik pê dikirin û ayeta diveşêrin ew tiştekî nayêxine zikê xwe de naxwin ji agir pê ve tiştekî dî nayêxine zikê xwe de. Wela yukellimuhumullah Allah Teala bi wan re naştexile yewmel qiyametî. Roja qiyametê Allah Teala bi va alimê wilo re naştexile. Wela yuzekkîhim wa pak û paqij nake ji gunehê wa. Welehum ezabun elîm û ji wan re ezabekî bi êş heye. Haulaike vanê wilo ellezîne îşterew ezzalalete evê ku ji xwe re dalalet, rêşaşîtî kirîna bilhuda di bedêla hîdayetê de. Yanî riya rast, hîdayet firotina û dalalet ji xwe re kirîna. Wel ezaba û ezab ji xwe re kirîne bil mexfîretî di bedêla mexfîretê de. Yanî di bedêla efûkirina ku Allah Teala wan efû bike, efûkirin ji destê xwe derxistina û ezab ji xwe re kirîna. Êdî Allah Teala dibê fema hum alen narî. Ev çi tiştekî ecêb sebra wa li ser agir tênê. Sebra wa li ser cehennemê heye. Çawa bi vî agirê cehennemê qayîl dibin ya? Agirê cehennemê çawa qayîl dibin? Ez ê gelê alima ev ayet û yê weke wê avana ji me re tehdîd in. Divê ku em va ayeta em bêne ser ziman. Ev ayet me tehdîd dikin, me ditirsênin. Ji insana netirsin. Allah Teala dibê Fela texşewun nase wexşewnî ji insana netirsin, ji min bitirsin. Nebê ku ez Heqîqetê bên me ser ziman, wê meaşê min çê, qedrwa min çê, wê heps û zîndan hêne serê min, wê menfîet ji destê min biherê. Heyra ji însana netirsin, ji Allah bitirsin. Qeweta me li vê dinyayê bi îşkenceyê jî dikeve, qeweta me bi xelayê jî dikeve, qeweta me bi birçîbûnê jî dikeve, qeweta me bi bêmeaşî û bêqedrotîtiyê jî dikeve, qeweta me însana li vê dinyayê li ser her îşkence û nexweşiyê heye. Herî dawî kuştin. Ji kuştinê wirdetir ma tiştekî dî heye, qeweta me bi hemû tiştî dikeve. Lê belê roja qiyametê qeweta me bi agirê cehennemê, sebra me li ser agirê cehennemê nîne. Em karin li îşkenca vê dinyayê îdare bikin. Lê tu li ezabê axiretê tu nikarî îdare bikî. Êdî xwe ji wî agirî muhafaza bike. Ayetê Allah Teala nefiroşe, neveşêre. Heqîqeta bêne ser ziman. Kî dixeyîdê bila bixeyîdê. Ez ê ayeteke din ê jî. Suretê Beqera ayet 159 dîsa Allah Teala me tehdîd dike. Hemû li ser va alimê Yehûdî lê alimê Yehûdî ev tişt kiribû Allah Teala behsa wa dike yanî îdî dibê hûn jî ey alimê Îslamê hûn jî weke wa bikin ez ê eynî wilo ên we serê we jî xwe Îro alimê îslamê jî heme bûne weke alimê yehûdiya. Alimê yehûdiya çi kiribû? Îro alimê mislimana jî bi milyona hene lê mixabin heqîqeta diveşêrin. Zaf hindik in ê ku heqîqeta têne ser ziman ew jî di hebs û zîndana de ne. Dibê innellezîne muheqeq ew Kesê ku yektumûne diveşêrin, ma enzelne mînel beyînatî, wan delîlên eşkera ku me nazil kirina, wel huda, ew hîdayet û riya rast ku me nazil kiriye û diveşêrin. Mîn ba'dî ma beyyennâhu linnâsî, piştî ku me ji însanan re me di kîtabê de me beyan kir fil kîtabî, Ya piştî ku me di kîtabê de me şiyand, me ji însanan re beyan kir û hûn radibin ji milet diveşêrin. Hûn nayêne ser ziman di televîzyona de, di camiya de, di cemaeta de, di înternetê de, di qezeta de, di filana de, bêvana de hûn nayêne ser ziman. Ha vanê wilo Ulaike ha vanê wilo yel'enuhumullahu Allah Teala lanetê li wa dibarênê. Lanetê li wa tênê. Mana lanet çi ya? Yanî wa ji rehma xwe dûr dike. Ve yel'enuhumul la'inun û çiqa ê ku lanetê tênin ew jî lanetê li wa tênin. Allah lanetê li wa dike û çiqa ê ku lanetê tênin yanî melayket û pêxember û misliman lanetê li wa tênin. Mesela tehdîdeke giran a, gelî mala, gelî şêxa, gelî alima, gelî îlahiya çiya, gelî profesora, gelî nizanim çi. Gelê vanê gon be em alimê Îslamê ne. Ev ayet tehdîd in, me ditirsênin. Îlla ji xeynî ku va kesê ku ayeta diveşêrin, wê hîdayeta riya rast diveşêrin, awana Allah lanetên wa tênê, îlla ji xeynî ellezîne tabû, îlla ê ku tobe bikê, îlla ew ê ku tobe kiribê, yanî ji vê veşartinê, ji vê veşartina ayeta tobe kiribê, poşiman bûbê, we aslehû û emelê xwe qenc kiribin, yanî bê heta niha bi vê veşartinê we çiqas zerar we daye, hûn wê zirara xwe hûn temîr bikin. We beyyenû, îdî hûn beyan bikin. Heta niha we diveşart, îdî hûn beyan bikin, hûn bê em ê îdî ayeta êne ser ziman. A feûlaîke vanê wilo Etûbû aleyhim. Allah Teala mizgîniyê didê, dibê ez ê toba wa qebûl bikim. Ey alimê Îslamê! Heta niha te ayet te difirotin, te diveşart. Te menfîeteke dunyewî, meaşek, qedrokek, nav û dengek, rutbekek, etîketek, rutbekek, meqamek, qoltixek te bi dest xistibû. Êdî tewbe bike, vegere. Bê ez ê ayeta ez ê eşkere bikim, ez nema diveşêrim. Wê Allah Teala tewba te qebûl bike. Ve ene tewwabur rehîm. Ez muheqeq ez zehf toba qebûl dikim û ez rehmê dikim li bawermenda. Êdî hûn zanin. Allah Teala ev vê dibêje. Êdî esil hûn in. Gelî mala, gelî alima, gelî şêxa, gelî îlahiyatçiya, gelî profesora, gelî nizam çi. Hake hûn bê em alim in, kerem kin. Ayet vat vê dibêje. Û hake hûn bê em ne alim in, êdî hûn tişt esil hûn in. Êdî hûn zanin. Yan ne bê em alim in, ne bê em mala ne, ne bê em şêx in. Tamam. Ya na ava hûn ê hûn ê va ayeta dixwînin. Hûn ê dibînin. Ne êdî alim tenê çiqa muslimanê ku heqîqetekê zanibê welew navê wî ne mala jî bê ne şêx jî bê. Tu musliman î, tu heqîqetekê zanê gotineyênê ser ziman tu jî dibê weke wî. Ya tu zanê ku mesela tu ne malayî, tu şivanî jî, tu gavanî jî, tu înşaatçî, tu temîrcî, tu welha. Ev tiştê yanê heq a. Cîranê te û du cîranê te pev ketin. Tu zanê ku evî neheq e û evî heqlî ya. Tu bê wela ku ez bêjim wê dilê wî ji min mênê. Ez dengê xwe nakim deqena car carna ereba wî hebû carê min ereba xwe siwar dike menfîet neke wî digihê min. Ez jî Ez di rûyê wî de vê nabêjim, deqene dilê wî nemênê, ava na xwe te jî ew heqîqet te veşart, te firot bi wê menfîeta ku wî cîranê te li te dikir. Tu jî bûyî eynî weke wî, ferq nake. Ne lazim e tu Quranê bi timamî zanibê, Îslamê bi timametî zanibê. Tu nuqteke tenê heq zanibê, divê ku tu wê heqîqetê tu bênî. Tu nênê ser ziman tu jî dibê weke wî. Fêm bû gelê temaşevana. Belê bimêne di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve axiru da'wana enilhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesin her ji wî Allahî Rabbin û Rabbê alemê. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat gelê temaşevanê TikTokê. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ha. Avalê Mahmud kerem kewre. Avalê Mahmud. Seyda Seyda selamu aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. E, Seyda e, ez Kurdî bêjim ez Tirkî bêjim kî bon e, ez e, dermanê xwe bêjim derdê xwe bêjim. E, Seyda dengê min tê? Bele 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 dengê te tê. E, Seyda berî her tiştî ez selava Xwedê hurmeta Xwedê ser me hema bê inşallah. Xwedê ji te razî bê rehma Xwedê deva bê te. E, Seyda e, piskirêk min ev e yanî birayê min e, em Adana rûnin e, birayê min Bolî rûnê birayê min nexweşî pir giran pê heye pir giran e Uca e, wata miriyê me çê dibin em vê dekê vedişêrin birê min pîreka wî û zarokê wî dibên wata Xwedê nekê Xwedê e, e, yanî wata refat kir Em ê bolî veşêrin. Yanî tu heq huqûqê me heye em birê xwe bînin vê dekê. Yanî em bê wellahî ana em vê dekê mirinê heme em vê vedişêrin ya. Ew erdek dûr e, kes narê, yanî heq û hiqûqê me wil heye. Allah Teala şîfayê selametiyê ji wî birayê we yê nexweş re û ji hemû nexweşiyê mislimanan re Allah Teala şîfayê selametiyê bişênê. Sabe seydayê min. Şîfa ji cem Allah Teala ye. Mo nizanê mo yê kengî bimirê. Însanê zaf sik û saxlem jî hene, piçe nexweşiyê li wan nîne, ha te dît ha niha ez mirim. Û însan hene a nexweş in bi sala di nav ciha de ne û namirin. Rast e seyda. Êdî hene însanekî ku li deverekê mir ne mecbûr e miho wî ji wê derê bibe welatê wî. Na, ya hemû erda Allah Tealayê tu li ku dê veşêrê ferq nake. Piştî ku yî salih bê, misliman bê, ew emelê xwe yî salih li ku dê bê jê re ferq nake. Lê gava yî neyî salih bê, bi Xwedê te herê bibê rex tirba pêxember de jî tu wî veşêrê însanekî neyî salih bê, kafir bê, xirab bê, pîs bê, tu wî di rex tirba pêxember de jî tu veşêrê, feydê nadî de, wî xilas nakê. Êdî yanî go hûn bêjin bênin jî hûn bê wela me hemû li Edenê ne miriyê me hemû li Edenê ne em ê wî bêne wir bêne jî ne guneha lê go tu newênê yani jî yani yani pîreka wî qebûl nake ha yani ez dixwazim ki bon dilê wî jî nemîne hem pîreka wî hem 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 dişa min e wilo xweş e dilê wa xweş e wilo xweş dibe ê hûn hûn bênin jî esil hûn in hûn serbest in ne guneha ji we re. Û tu nênê jî tu bê eleqan pê tunê ez nayênim dîsa tu gunehkar nabî. Lê yanî tu bênê wekî guhê we hemû li wê dirê na. Yanî ku îmkanatê we hebin, hûn rehesiz nebin, hûn xelkê bi xwe re rehesiz nekin, hûn teadê ne nebîn hûn bênin baş e û nênî jî tu gunehê wê tunê. Ta. Seyda sualek min dijî heye Seyda. Belê. Seyda ana ki xulamê te bê çar zarokê me hene hemû Quranê dixwînin yani yek heye mus'ab yani Ez dixwazim ki ez wîna bişînim cem medresekê bela bielimê hafiziyê, hafizî. Baş o. Ewca seyda yanî rastî ana ki ev dema em tê de nin yanî demek ki gelek qirêj e. Em nizanin ki em zarokê xwe teslîmî kê bikin. Yanî tu karî bê wilo tişkî önerî me bikê tu bê mesela vê dekê baş e mesela. Ana ez wilo nas nakim. Lê ew yekî got lê ewle dibê mesela li Edene medrese hene. Medresê va alimê welatê me ne. Yani alimê min vadirana li wadira medrese. Rastî jî bo ez ê bişînim wê dekê. Ya ferq nake ana devereke got tu nas dikê tu zanimê feqeh li wê dê hene. Bişêne cem feqeha. Êdî teslîmî seyda bika. Seydayekî got lê ewled bê teslîmî medresa wî bika. Êdî wî seydayî wî şiyan de berê wî da ku derê ew êdî devera zanê. Êdî li ba xwe da sekinandin, rêke dî şanî te kir. Êdî em nizanin. Te dî ho ereba xwe dibê senayiyê ho teslîmî hosta dikê. Em jê fêm nakin em li wê dê rûdinin yan dibê here malê heftîke dî were ereba te heftîke dî hazir a. Tu jê fêm nakê ew jê fêm dikê. Êdî ev îşê ilim jî Yê ku jê fêm dikin ew alim, ew mela ye. Em ê zarwa xwe teslîmî wî kin, êdî bê wî çi ders gotê de, çi jê re got, wî berê wî da ku dirê, êdî ew zanê. Yekî gotilê ewled bê teslîmî wî bike. Min fêm kir Seyda gelek gelek ez sipas dikim Seyda Xwedê Teala melê wek we yanî însanê wilo îlîm wek we Xwedê Teala ser serê me kêm neke çi çawa kî em muhtacî doktor in em çawa muhtacî melhem in ana tu got em çawa muhtacî ustan in ê ereba çê dikin ê derya çê dikin ê şibaka çê dikin em muhtacî we nin jî Xwedê Teala kêmasiya we nede Seyda ez gelek pir pir sipas dikim. Xatirê we bibin xêr û xweşiyê de selam aleykum Seyda. Gelê temaşevana. Belê însanekî deyndar jî bê deynî wî hebe jî ana deynê min jî hene û va perê min jî li ser hebin. Qasî heftê gram zêd perê min jî hene. Erê deynê min li xelkê ya. Ya wana ev perek ke destê min de heye nîna qasî heftê gram zêr. Belê. Ka hela zikata vî derxem. Na welê ez jî deyndar im, ez zikata vî perê destê xwe de ez nadim, tiştekî wilo nîne, tu zikata xwe bidê. Ana deynê min jî hene, lê 40 pazê min jî ev saleke li cem min e. Ez ê zikata wî pazî ez ê bidim. Deynê min jî hene, lê niha havînî min erdê xwe dirût, genim jê hat, ez ê zikata wî derxim. Yani tu me Mecbûr em zikatê bidin. Deynê te hebe jî tê zikatê bidî. Suretê Zilzal. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Suretê Zilzal em bêjin. Wala me mane kiribû carekê lê em ê dîsa em ê bêjin. Bismillahirrahmanirrahim. Zilzal mana hejandin, erdhej. Erdhej, deprem, zelzele. Lê ne vê erdhej û deprema ku niha car carna li dinyayê çê dibê, dibê wela heft nuqte nizanim heşt nuqte, şeş nuqte nizanim çi filan bêvan. Ne wilo ya. Zelzeleke wilo ya ku çiya pê hûr hûr dibin. Zelzeleke wilo ya ku çiya li ber bayê diçin. Li ber bayê hûr û hêran dibin, dibine weke hiriyê. Wê hiriya ku te jê ve çinandî û li ber bayê diçin. Ha behsa wê zelzelê dike. Bismillahirrahmanirrahim. Dibê îza zulziletil arzu wextê ku erd heja zîlzaleha bi wê hejandina xwe ya ecêb û xerîb. Wextê ku wilo heja însanê serxweş, însan tu dibê qey weke serxweşan a. Tiştê bi hemle çi însan çi heywan hemlê xwe tavêjê ber tavêjin. Her heywana ku şîr didê çêliya xwe dev ji wê diberdê. Tu dimêzênê ku însan weke serxweşan e lê na serxweş in, ezabê Allah dijwar e. Ha wextê ku erd heja bi wê hejandina xwe. Ve axrecetil ardu esqalaha û erdê giraniyê xwe derxistin. Erdê giraniya xwe tiştê giraniyê di nava xwe de derxistin. Mesela xezîne ne û madene û mirî ne bê çi ye welhasil. Û weqalel însanu ma leha. Însanê kafir ev bê çi pê qewmiya, ev çi bûya? Ew li dibîne ecîmayî înkara wî tiştî dikê. Ha yewmeyzin ha wê rojê tuhaddîsu exbaraha erd wê xeberê xwe bêjê bê çi li ser wê erdê hatiye kirin ew ê yek bi yek wê bibêjê. Te li ser wê erdê te çi kiriye? Ew erd wê biştexilê. Te li mêj kiribê, te taat kiribê, te îbadet kiribê, te sedeqe dabê, te qencî kiribê, wê bêjî. Te xirabî kiribê, te seb kiribê, te xeybet kiribê, te zina kiribê, te qumar lîstibê, te zulm kiribê, ew erd wê wê biştexilê, wê xeber bidê. Bi sebeb çi? Bi enne rabbeke ewha leha. Ji bo ku Rebbê te wehî jê re şandiye. Rebbê te wehî jê re şandiye. Yanî Rebbê te wehî ji erdê re dişeyên bi biştexila. Wê xeber bidê. Ha yewmeyzin yesturun nasu eştat. Ha wê rojê însan wê bine firqe firqa. Hinek wê kaxeza xwe bi destê rastê girin ew ê çine cennetê, hinek wê kaxeza xwe bi destê çepê girin ew ê hene cehennemê. Liyuraw a'malehum deqene emelê xwe bibînin. Cezayê emelê xwe yan cennet yan cehennem da bibînin. Deyîdî femen ye'mel misqale zerretin xeyren yerehu. Kesê ku misqalê zer xêrê bike ew ê bibînê. We men ye'mel misqale zerretin şerren yerehu. Kesê ku misqalê zerre xirabî kiribê ew ê wê jî bînê. Belê. Erê erê gelê temaşevana. Em ê zênin. Ser çavara van hevalê ku ji me re diyarî şiyandin li mala wa va. Vêga Gelek însan duwêt vîdeo li ser min çêkirin xeber me berê fehş û çepel dibêjin. Xeberê pîs dibêjin, xebera dikin, çêra dikin. Heyra her însan tiştê di nava xwe de derdixê. Çi di nava wî de bê ew derdikeve. Yanî di nava wa de ew pîsîtî heye, ê ew pîsîtî wê li ser zimanê wa jî wê xuya bike. Yanî normal e em li wan nagire. Yanî ez bi va gotina qet ez aciz nabim. Ne xema min e. Yanî hûn zerarê li xwe dikin. Êdî tobe bikin. Dev ji vî sinetî berdin. Yanî bi va xeberê we ti zirarek nagihê min. Zerar li we dibê. Tamam avanê geleka vîdeo çêkirine li ser min xeber me belê nexweş gotina. Yani. Erê, erê. Erd erda Allah Teala ye. Dibê ku li ser erda Allah Teala qanûna Allah Teala bibê hakim. Avan dewletê dinyayê û partî û orgutê dinyayê hemû li ser erda Allah Teala serî li ber Allah Teala rakirine. Çawa? Yani qanûna Allah Teala anayasa wî qebûl nakin û zidî qanûnê Allah Teala qanûn û nîzama çêdikin bi navê layîqliq û demokrasî û komûnîzm û sosyalîzm û êzîdî û mecûsî û filahtî û yehûdîtî û hîndûîzm û şîntoîzm werhasil ewqa dîn her kesekî ji xwe re qanûnek çêkiriye. Ey dewletno, ey partîno, ey orgutno, go hinek li hember qanûnê we rabin, hûn ê qebûl bikin an na? Ey dewletno, hinek li ber anayasa û qanûn û dustûrê we serî hildin, bêjin em vê qanûna te qebûl nakin. Ey dewletno tê çi bikê ji vî miletî ji vî însanî? Ê tê wî bikujê newno? Tê wî ceza bikê newno? Ê naxwe win jî got win qanûnê Allah Teala vê şerîeta wî win qebûl nekin Allah Teala jî li dinya û axiretê wê cezayê herî giran bidê wan. Li axiretê cezayê cehennemê wê bidê wa û li dinyayê jî wê Allah Teala bela ênê serê we. Êdî esil win in. Fêmû. Dewlet jî serok û mezinê wê dewletê wê partiye û jî însanekî weke min e ya. Tu jî însan ya jî însan im. Tu qanûnekê ser serê min çêdikê ku ez qanûna te qebûl nekim tu min dikujê. Ê tu çima qanûna Allah Teala tu qebûl nakê? Ê? Wextê ku ez qanûna te qebûl nekim bê çawa ez li ber te sûcdar im, ez li ber te mehkûm im. Tu jî li hember Allah Teala tu sûcdar î, tu mehkûm î, tu asî, tu isyancî. Wextê ku miletê te li ber te serî dirakê tu dibê isyancî ya. Tu tê serê wan perçiqênê ne wilo. Hemû dewletê dinyayê jî wilo ne. Gava milet serî li ber dewletê rakê dewlet bê vane isyancî ne, isyancî. Êna xwayî dewletin hûn jî zanibin ku win li hember Allah Teala win isyancî ne, isyancî. Win asî ne, asî. We hed derbas kiriye. Fêmo. Gelî temaşewana me dixêr xweşê de Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve axiru da'wana elhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji wî Allahî re bin ku Rabbê alemê.